Û ev xebatê rêziknameyê artêşê temam bibe û dibe bi lez were temamkirin. Ev rengên cuda cuda wê ji ortê re bibe. Yanî wê artêşî dîtir artax bi rengekî kar bike, bi rengê sûrî kar bike yanî bi tevayî bo her kesî eva derbasdar e. Di vî milî de hinek pirsgirêk hêj berdewam dikin. Daya vê bêjim yanî rast e yanî di herêmên kurdî de Kurdên Serê Konê û Kurdên Efrînê ya jî nê deverên dîtir ji ber koçberî xwe çiqas mexdûr bîne. Erebên deverê dîtir ê Sûriyê ya jî gelên deverê dîtir ê Sûriyê ew jî ji herêmê xwe mexdûr bîne yanî. Yanî dibe kî dewlet mexdûriyetên van hemî kesî çareser bike. Yanî mexdûriyetê Kurdên Serê Konê û ê Efrînê jî gerek were çareserkirin. Mexdûriyetê gelê Xûta û gelê Dêrê û gelê Humsê jî gerek were çareserkirin. Berpirsiyartê dewletê heye kî li hemberî wan bibe xwedî helwestek yanî. Ji bona vê kî çi dike kî çi nake wê dawabetek cêş çêbibe, wê nîzamekî cêş çêbibe ê li derveyî vê derkeve jî wê cêş li hemberî wê bi xwedî helwest be yanî.